Balafirek bê mirov li navçeya Til Rifat careke din sivîl hedef girtin, di encamê de şeş birîndar û sê jî ciyana xwe ji dest dan. Birîndar anîn nexweşxaneya Til Rifat ji ber ku derfetên tenduristiyê ne yenê di asta giştî de ne wekî tê xwestin, derbasî nexweşxana Avrîn kirin. Li vi derê rewşa wan bi rastî jî hinek giran in heta vê kêliyê. Ji ber ku derfetên tenduristiyê û îmkaniyatên me yê di hundir nexweşxanê de, ji ber ku derman hindik e, zeîf e, derfet tune, dorpêçkirin heye. Niha ew jî rewşa yekî duduya jî ew jî di xeteriyê de ne bi rastî jî. Ew jî em dibên yanê gereke rêxistinên mafê mirova, rêxistina tenduristiyê ya navnetewî gereke bi erkê xwe re bin, bi li ser vê meseleyê bisekinin û çavê xwe bibînin, bêdeng nemînin li ser vê meseleyê. Birîndarê Gulce me niha tedewî dibin, yanê bi îmkaniyetî me yî ku di nexweşxaneyê de hene, em wan tedewî dikin û dişopînin. Bi rastî jî ne diyar e yanê rewş ji ber ku derman hindik e yanê pêdiviyên tenduristiyê derman der hindik e rewşa wan jî ne diyar e yanê di xeteriyê de ne bi rastî jî ji ber wê îhtiyacê me bi alîkariyê heye. Em li Tirifa rûniştine. Em li ser korî xwe ne, em korî xwe dikin. Dîkor me vekirî em dîkorê dişoxilin. Piştî dîkorê xwe me înco bi debî qeysfen teyre bî. Qeysfe bî çi bî sehot li wê sohê ket bi diho bîsto mere birîn bî û çendik jî holîyen şehîd bî yûnî li milet kol pîr qiçik yûnî git şebob gitî de hene yûnî hevê yûnî qenûn rê ino em li Efrîn hecirî ne em hotin sibê hetûyî vir rizqî xo filon î lexrîyan li wi derê Rûniştinê êkê me li wi derê jî derxînê bes awo heli be. Poçga pirê xwe bibînê êl Efrîn derê û mile jî şolê em gi eme gi fîdoyê bi gi corî xwe bi ser din em em li wi em li wi derê dernokevin. Hevalê me ku derê em kê fîdo bin.